شانده ناودولتی تایبەت ji bo Sûriye Wezîrê Derveyê Misrê diriya peywendiyeke telefûnî de dosyeya Sûriye goto bêşkirin. Alavên ragihandineyên Misrî ragihandin Wezîrê Derveyê Misrê û gere bidirson şandeyê navdoletiyê taybet ji bo Sûriye peywendiyeke telefûnî encam dan û tê de dawîn pêşhateyên Sûriye bi giştî û dîtina çareseriyek siyasî ji bo bidawî anîna krîza Sûriye bi taybetî goto bêşkirin. Ahmed Hafız berdevkê Wezareta Derveya Misrê divê derbarê de ragihand ku Wezîrê Derveyê Misrê د پیوندی د تکزی لسر بردوامی پشتوانی ولاتی خو درباری دیتنا چارەسەریەک سیاسی ji bo bidawî anîna krîza Sûriye kir û got ku welatê Misrê di helwêsta xwe de berdewame û di peywendiyên xwe de jî li gel tevaya aliyên opozisyona Sûriye ji bo bidawî anîna şer û milmilaniyê li Sûriye berdewame. Berdevkê Wezareta Derveya Misrê got jî ku Şikrî Samih Wezîrê Derveyê Misrê behsa rûbirûbûna rêxistinên terorîstî jî kir û tekezî li ser pêwîstiya rûbirûbûna rêxistinên terorîstî û aliyên ku piştevaniya wan rêxistinan dikin kir. Eroha berdevkê Wezareta Derveya Misrê serbar kir û got ku duê peywendiya telefûnî de gerbidirson şandeyê navdoletiyê taybet bo Sûriye ji aliyê xwe ve got ku ew di peywendî û hevdîtinên xwe de li gel tevaya aliyên peywendîdar di Sûriye de berdewame behsa encamên xwe divê derbarê de jî kir. Tekezî li ser pêwîstiya piştevaniya proseya siyasî li Sûriye kir ji bo bidawî anîna krîza Sûriye di zûtirîn demde û dubare vegera ewlehî û aramiyê li seranserî Sûriye. Eroha gerbidirson şandeyê navdoletiyê taybet bo Sûriye duê peywendiya telefûnî de ameje bi rol û piştevaniya welatê Misrê ya berdewam û tekezî li ser berdewamiya hevkarî û hemahengiya berdewam bi welatê Misrê re derbarê Sûriye bi giştî kir.